Ketiye hundirê min, hundirê min dişewite. Ez nexweş im. Em hene cem Mela Zubêd, Mela Zubêd e te baş ke, Mela Zubêd melakî baş e. O ez nexweş im. Hundirê min agir pê ketiye dişewite. Me hene cem Mela Zubêd, Mela Zubêd melakî baş e ya te baş ke. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlallahu teâlâ fî kitâbil kerîm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve aleykümesselâm. Ser şeva û ser sera. Kerem ku tu apê Şemûn ser şeva re hatine, ser sera hatine. Li wê derê rûnê nivişteke mirîdê min heye ez hinekî bikim. Ez ewê temam kim ez li apê Şemo mêze bikim çika derdê apê Şemo çi ye. Ya eyyuhellezîne amenû înnemel muslimûne kulluhu ixwetun amîn elhamdulillahî rabbil alemîn Ya Rebbî tu şifayeke xêrê bişînî ji vî mirîdê me han re bidî xatirê navê xwe xatirê navê vê nivişta hanê. Şemûn ser şeva re hatine. Xwedê ji te razî be. Rengê te çima asa çi ye? Tu çima asa nexweş î qey? Ez nexweş im. Agirê min hundir pê ketiye hundirê min dişewite. Belê. Min re dermanekî dî bû niviştekî bike halekî bike. Apê Şemo rengê te ça çi ye? Tu pir nexweş î. Eva rengê te rengê nexweşiya te nexweşiya hekîmê ye a niviştan nîne. Merê divê qey Ezraîl xwe nîşanê te kiriye wisa rengê te çi ye? Tu herî malê pişta xwe bidî sobê bira pîreka te ji te re çayekî baş çê bike ku tê çaya xwe bixwî înşallah tê baş bî. Ez niga sobê bime pişta xwe mere zubêt. Ez te re divêm xwe bide xwîdanê pişta xwe bide sobê. Êdî tu pişta xwe didî sobê, sobê didî pişta xwe. Gereke tu xwe bidî xwîdanê bi çi awayî dibe tê baş bî. Heskî sobê bide pişta xwe, heskî pişta xwe bide sobê. Rehma Xwedê bavê te be, rehma Xwedê dê bavê te be, de xatirê te. Ser çavê min re hatî, yalnız ez ê vê nivişta hanê bime te. Tê vê niviştê bibî temîz lalûnkî têxî histiyê xwe, bire eva nivişta Seyday Melezûbêd bi te re be, yalnız tê xwe bidî xwîdanê. Tê hem pişta xwe bidî sobê, temîz xwe bidî xwîdanê de înşeallah tê baş bibî. Te fem kir? Rehma Xwedê bavê te be, A ê te be jî duayê Seyda li pey te be ser çava ser sere re hatine. Bi xêr û xweşî. Rehma Xwedê bavê wî be. Ez tam pak bûm. Hoy rehma Xwedê dê bavê Mele Zubêt be. Tam ta ez pak bûm. Hestiyê min nerm bûne. Rehma Xwedê bavê Mele Zubêt ez pak bûm. Hoy dê bavê Mele Spas Mele Zubêt ane ta ez pak bûm. Rehma Xwedê dê bavê be. Ez tam pak bûm. Ta rehma Xwedê dê bavê ta ez tam pak im.